Gudariya Radyo Rya Teze ji Moskowayê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarê delal. Radyo Rya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera ryateze nuqte com. Îro şemî ye, bîstê tîrmeyê ye, gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Hefteya borî Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî bi serokatiya şandekê ku ji cîgirê Serokê Hikûmetê Qubad Talebanî û hejmarek wezîr pêk hatibû, serdana Bexdayê kir û piştî civîna bi her sê serokatiyên Iraqê re ragihand, têgihîştinekî gelekî baş hebû û hemû tiştê pêwîst bihata gotin ji aliyê şanda Herêma Kurdistanê ve hat behskirin. Ji bo çareserkirina hemû pirsan demekî nêzîk de dest bi gotûbêjên teknîkî dikin. Şanda Pila Bilind ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hevdîtina xwe ya yekem ya li Bexdayê digel Serokomarê Iraqê Berhem Salih pêk anî. Hevdîtina duyem ya Şanda Hikûmeta Herêma Kurdistanê gel Serokwezîrê Iraqê Adil Abdulmehdî bû. Şanda Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya Serokwezîr Mesrûr Barzanî ji aliyê Serokê Parlamentoya Iraqê Mihemed Helbûsî ve hat pêşwazîkirin. Hemen demê jî her sê serokatiyan Iraqê ji bilî bilind nirxandina serdana şanda Herêma Kurdistanê tekezî li çareserkirina pirsgirêkên navbera Hevlêr û Bexdayê de mane çarçova destûrê de kirin. Roja 15 Tîrmeyê kabîneta niha ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya Serokwezîr Mesrûr Barzanî yekem civîna xwe girê da û di yekemîn civîn de jî xêncî çend biryarên giring ji bo reforman û başkirina rewşa Herêma Kurdistanê biryar da ji bo çareserkirina hin pirsgirêkan şandeke bilind ya hikûmetê bi serokatiya Mesrûr Barzanî serdana Bexdayê bike. Rêberê Ruhanî ya Êzdiyên Cîhanê Baba Şêx peyameke pîrozî bo Serokwezîr Mesrûr Barzanî weşand. Babê Şêx di peyama xwe de li ser navê xwe û hemû Kurdên Êzidî kabîneta hikûmeta nû û serokwezîriya Mesrûr Barzanî pîroz kir. Peyamê de Baba Şêx diyar kir ku dê serokwezîrtiya Mesrûr Barzanî dahatiyeke geş li pêşiya Kurdistanê be ku gelê Kurdistanê jê bawer û piştgirê wî ye. Baba Şêx her wiha da zanîn ku pêkanîna hikûmeta nû bo Êzidiyan û kêmîneyan hêviyek e û hêvî kir hikûmeta nû ji tewa gelê Kurdistanê re aşîtî û aramiyê bîne. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî sêşemê pêşwazî li Baylozê Rûsya li Iraqê Maksîm Maksîmov kir û tevdîtinê de çend pirs gotûbêj kirin. Baylozê Rûsyayê peyama pîrozbayî ya Wezareta Derve yê Rûsî Sergey Lavrov giyande Serokwezîrê Herêma Kurdistanê ku tê de hêviya serkeftinê ji kabîneta nû û pêzkirina pêwendiyên navbera Rûsya û Herêma Kurdistanê de xwest. Her wiha Baylozê Rûsya amadeyîya Rûsya bo karkirina li Herêma Kurdistanê re ragihand. Ji aliyê xwe ve Serokwezîrê Herêma Kurdistanê ji bilî spasîkirina Wezîrê Derve yê Rûsyê xweşhaliya xwe ji bo amadeyiya Rûsya karkirina li Herêma Kurdistanê re jî da zanîn. Nêçîrvan Barzanî duşemê li Hewlêrê çaremîn pîşengeya navdewletî ya Riwangeya Foras vekir ku biryar e di riya vê pîşengeyê de derdora 10,000 derfetên kar ji ciwanan re bê dîtin. Di gotara vekirina pîşengeyê de Nêçîrvan Barzanî got, Cihê kêfxweşî ye ku ez dibihîsim îsal Riwanga Foras karek kiriye ku bêtir ji 150 kompanî bikarin di pîşengeyê de beşdar bibin. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî her wiha ragihand, Ev piştrast e ku rewşa aborî ya Kurdistanê baştir bûye û bazar geş bûne û li Kurdistanê dê derfetên kar yên zêdetir ji keç û kurên Kurdistanê re bêne dîtin. Nêçîrvan Barzanî da xuyakirin, Pêwîst e em ji bo paşerojê amadekariya xwe bikin û bang li ciwanên Kurdistanê kir û got pêşeroja welat destê we de ye. Li gor daxuyaniya Dijî Terorê ya Kurdistanê, hevdeh Tîrmeyê bûyarekî guleberdanê restoranekî bajarê Hevlêrê pêk hat û di encamê de cîgirê Konsulê Giştî yê Tirkiyê li Herêma Kurdistanê û du welatiyên Herêma Kurdistanê jiyana xwe ji dest dan. Gor zanyariyan lêkolîna pûrgilî derbarê bûyarê de dest pê kiriye û tevdîrên ewlehî yên tund ji ber bûyarê hatine girtin. Serokatiya Herêma Kurdistanê di xênîkê de êrîşa 17 Tîrmeyê ya li Hewlêrê tundî şermezar kir û weke kiryareke tawankarî û tirsenokiyê bi nav kir. Serokatiyê her wiha diyar kir, lêkolîn û dûvçûn bo girtina tawankaran berdewam e ji bo ku bêne cezakirin. Her wiha Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxuyaniyekê da serxweşî da kes û karên qurbaniyan. Evî ragihand ku ev hemû aliyan piştrast dikin ku aliyên pêwendîdar yên Herêma Kurdistanê mijûlî lêkolînên cidî ne ji bo dîtina gunehkaran. Ewî da zanîn ku ev bi tu şêweyekî rê nadin aramiya Herêma Kurdistanê têk biçe. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu derbarê êrîşê de ragihand ku ew li ser êrîşa Hewlêrê bi Hewlêr û Bexdayê re têkiliyê dane û da zanîn dê çend komîteyan ji bo lêkolînan bişînin herêmê. Çavuşoglu her wiha got, Êrîşa li Hewlêrê ji aliyê sê kesan ve hatiye encamdan. Baylozxanaya Amerîka ya li Iraqê êrîşa li Hewlêrê şermezar kir û ragihand, Amerîka piştgirî li parastina dîplomatên biyanî li Iraqê dike. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan derbarê bûyara teqekirina li Hewlêrê daxuyanî da. Erdogan êrîşa li Hewlêrê şermezar kir û got, Têkildarî bûyarê hevdanên wan bi rayedarên hikûmeta Iraqê û herêmê re berdewan in. Piştî bûyarê jî her yek ji Serokatiya Herêma Kurdistanê, Parlamenta Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxuyanî belav kirin û ev êrîş tundî şermezar kirin. Gotûbêja Hikûmeta Herêma Kurdistanê ser bûyara teqekirinê li xwaringeya bajarê Hewlêrê ragihand, Bûyara Hewlêrê karek terorîstî ya armancdar û plan bo çêkirina aloziyê bû. Li gor vekolînên destpêkê bûyara teqekirinê di xwaringeyeke Hewlêrê de li roja heftê Tîrmeyê 2019 de sê kes bûne qurbanî. Lêkolîn berdewam in û pêşvaçûn jî heye, van nêzîkan jî welatiyan ji qonaxên lêkolînê agahdar dikin. Wezîrê Derve ya Amerîka Mike Pompeo bûyara teqekirina li Hewlêrê û kuştina dîplomatkarekî Tirkiyê bi tundî şermezar dike. Daxênîkê de Wezîrê Derve yê Amerîka li ser piştevaniya hikûmeta Tirkiye û Iraqê ragihand û serxweşî li malbetên qurbaniyan kir. Piştî bûyara teqekirinê çend welatan dilgiraniya xwe ragihandin. Ji aliyeke din ve peyvdarê Wezareta Derve ya Îranê, şanderê Netewên Yekgirtî li Iraqê, Wezareta Derve ya Urdunê ji êrîşa Hewlêrê şermezar kirin û hêviya başbûna bilez ji birîndaran re xwestin. Roja 18 Tîrmeyê berbangê agir bi du komgehên çek, teqemenî û çebilxanaya hêza zêrewaniyê li nêzîkî Hewlêrê ket û di encamê de çend gule û top teqiyan lê tu ziyanên canî nebûn. Hate eşkerekirin jî komîteke taybet ji bo lêkolînê û diyarkirina sedema sereke ya bi ketina agir komîtê dest bi karê xwe kiriye. Pêşemê li parêzgehê Trabzonê ya Tirkiyê ji ber ku misefirên Şerêma Kurdistanê xwestin bala Kurdistanê vênayên xwe bigirin, rastî êrîşa nîjadperestên Tirkiyê hatin. Ji Herêma Kurdistanê komeke misefiran derdora 50 kesan ji bo seyrangê çûbûn navçeya Çaykaraya Trabzonê ji aliyê xelkê herêmê bi awayeke hovane rastî êrîşê hatin û hewl da van lînça bikin. Gor zanyariyan ne misefirên Kurd xwestin bala Kurdistanê vê nayê xwe bigirin, lê xelkê herêmê li derdora wan kom bûn û dest bi êrîşa van kirin. Her wiha her neke ji aliyê hêzên ewleyî yên Tirkiyeyê ve ji destê girseya nîjadparast hatin xilaskirin. Lê pişt re ev derbarê welatiyên Herêma Kurdistanê de lêpirsîn hatiye destpêkirin. Cihê gotinê ye demeke dirêj e misefirên Herêma Kurdistanê dema serdana Tirkiyeyê dikin, deriyên sînorî û balafirxanayan rastî êrîş û kiryarên xirab dibin. Keça Kurda Êzidî û wergira Xelata Nobelê ya Aşitiyê Nadia Murad cem Serokê Amerîkayê Donald Trump gilî li Herêma Kurdistanê û Iraqê kir û daxwaz lê kir gel her du aliyan biaxive da ku weke ew dibêje Êzidî bikarin vegerin warên xwe. Donald Trump li ofîsa xwe li Washingtonê pêşwazî li qurbaniyên destê grûpên çekdar kir û keça Êzidî wergira Xelata Nobelê ya Aşitiyê Nadia Murad jî li vê derê amade bû. Di vê hevdîtinê de Nadia Murad gilî li Herêma Kurdistanê û Iraqê kir. Nadia Murad ji Serokê Amerîkayê re ragihand, Rewşa me tenê ne DAIŞ e, jiyana me di metirsiyê de ye û xelkên me nikarin vegerin ser warê xwe. Niha DAIŞ nemaye, lê belê em nikarin vegerin. Çimkî hikûmeta Kurdî û hikûmeta Iraqê li ser vê yekê ku kî kontrola navçeya me bike, dijî hev şer dikin. Nadia Murad ji Trump re behsa xirabiya rewşa Êzdiyan kir û spasiya wî kir ji bo vê hevdîtinê. Trump jî soz da Nadia Muradê ku dê rewşa Êzdiyan di ber çavan re derbas bike. Nadia Murad ku bi zimanê îngilîzî bêtir çar deqayan ji Serokê Amerîkayê re axivî, berdewamiya axaftina xwe de got, Em piştevaniyeke mezin ji Serokê Fransayê Macron werdigirin. Fişareke mezin li hikûmeta Iraqê û Kurdistanê dikin da ku alîkariya kêmînayan bide da ku Êzdî li warê xwe bimînin lê belê hê jî em koç dikin da ku cihekê aram bo jiyanê peyda bikin. Hêvîdar im ku bikarî telefonê yan tiştekî bo hikûmeta Kurdistanê û Iraqê bikî. Jin û zilamê ku xelkê bajarê Duhokê ne li Amerîkayê hatine hilbijartin da ku yekemîn xelata azadiya olî ya wî welatî werbigirin. Tevaya cîhanê ev xelat pêşkêşî şeş kesan hate kirin ku roja çarşemê hatine xelatkirin. Baylozê Amerîka yê bo azadiyên olî Brown Buck dibêje, Pascal û William jiyana xwe ji bo pêşxistina mafê ayînan û mafê din yên mirov li Iraqê terxan kirine. William Verde û Pascal Verde du hevwelatiyên Krîstiyan yên li parêzgeha Duhokê ya Başûrê Kurdistanê ne ku rêxistina bo. Mafên Mirovan di sala 2013 de damezirandine. Wezareta Derve ya Amerîkayê dibêje ev yek ji wan rêxistinên kêm bûye ku ji destpêkê ve êrîşên DAIŞ'ê yên bo ser Êzdiyan û Xrîstiyanan belge tomar kir. Piştî bêtir ji 1400 salan ji tepeserkirinê, piştî sala 2013 Xrîstiyanên Iraqê bi xwe dibêjin ji wê demê ve heta niha hejmara wan zêdetirî 80 selefî kêm bûye û hejmara wan ji mîlyon û nîvek daketiye bo 250 hezar kesan. PKK bi fermî ragihand ku endamê pêwendiyên derve yê Keçikê Serhed Varto Canê di encama êrîşeke Tirkiyê de jiyana xwe ji dest daye. Komîteya Piştevaniya li Malbetên Şehîdan ya ser PKK ve di xênîkê de ragihand, Serhed Varto li Herêma Parastina Medya tevî çar gerîlayê din canê xwe ji dest daye. Komîteyê ragihand, peyamek ji malbeta Serhed Varto û malbetên her çar gerîlayên din yên PKK re şandiye û ragihandiye, her pênc kes bombebarana firokeyên şer yên Tirkiyê de canê xwe ji dest dane. Endamê Fraksiyona PDK'ê li Civata Nûnerên Iraqê Doktor Diyar Berwarî ragihand ku Fraksiyona PDK'ê bi weke fermî daxwaz ji Parlamentoya Iraqê kiriye bombebaranên balafirên Tirkiyê yên ser herêmê bên rawestandin. Endamê Fraksiyona PDK'ê li Civata Nûnerên Iraqê da zanîn ku wan beyannameyek derxistiye û bi wekî fermî daye Lîjneya Berevaniyê û Ewlehiya Parlamentoya Iraqê ku bombebaranên balafirên Tirkiyê û şerê wan yên gel pkk ser Herêma Kurdistanê bê rawestandin. Van rojên dawiyê çalakiyên leşkerî yên dewleta Tirk zêde bûye û gişt deverên sînorî li xwe girtiye û bi taybet jî devera qeza Amêdiyê. Ev jî bûye sedem ku rewşa deverê têk biçe û ziyanên madî û giyanî pêk bê û bûye fişarek bo valakirina xelkê van gundan. Hebûna hejmarek zêde ya çekdarên dijî dewleta Tirk li van deveran rewş temamî aloz kiriye. Ji ber vê jî em şermezar dikin. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dibêje, Operasyonên Mertalên Feratê û Şaxê Zeytûnê wan rê nedina aliyê Rojava ve korîdora terorê were damezrandin. Bi operasyonên Qendîl, Mexmûr û Şengalê jî ew ê ji aliyê Rojhilat ve wê korîdorê têk bibin. Erdogan bi rêvebirên medya û kanalên Tirkiyê, hin akademîsyan û nivîskaran re civiya. Ewî got, Niha operasyon li ser wan herêman berdewam dikin. Piştî wê yekê dê deverek bi navê Qendîlê namîne. Wek bedîlê Qendîlê pkk xwestiye Şengalê bi pêş bixe. Niha ev der jî hatiye paqijkirin. Evî daxuya kirin. Niha taybet li ser Til Refet û Girê Spî hin xebat dikin û got li Qendîlê jî barbanckirina serokatiyan û operasyonên bejayî li du qolan operasyon berdewam dikin. Her wiha grûpên derdora Mexmûrê û Şengalê jî dikin armanc. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê belav kir grûpên çekdar û alîkariya koçberên ji navçeyên din yên Sûriyê yên li Efrînê bi cî bûne bi armanca birîna daran û çêkirina komir agir li çiyayê û daristanên gundê Xelîl, Şiyê, Tefera, Hecîka, Cindirêsê, Elbîskê û Reço û derdora Efrînê dixin û dişewitînin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di beşeke din ya raporta xwe de belav kir. Hejmarek ji koçberên Ereb gorên gundê Gabeleke yê navçeyê Şera şikênandin. Ameje bi vê yekê kir jî, tu sedem ji bo şikênandina goran tune ye, tenê armanca wan ev e mezargehên olî yên misilman û êzdiyan û cihên pîroz wêran bikin. Tirkiye veguhastina hêzên xwe ber bi sînorê Rojavayê Kurdistanê didomîne û hefteya borî jî karwanên leşkerî yên Tirkiyê gihîştin ser sînorê Girê Spî û Kobanî. Hêz û alavên leşkerî ku ji deverên cuda yên Tirkiyê hatibûn şandin, gihîştin navçeya Qirikxan ya Hatayê. Tirkiye hêzên xwe li ser sînorê Girê Spî, Kobanî û Serêkaniyê kom dike. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan jî dabû xuyakirin, der barê Minbîc û Girê Spî de planên wan hene û xebatek cuda dikin. Di navbîr jî hatibû îdiakirin Tirkiye dîwarê ser sînorê Girê Spî rakiriye û amadekariya operasyonekê tê kirin. Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê di xênîkê de gefên Tirkiyê ser navçeyên Girê Spî û Til Rifat red kir û ragihand, ev ti awayî van gefan qebûl nakin û tekez kir, danûstandin baştirîn riya aşîtiyê ye ji bo çareserkirina pirsgirêkan û gengeşekirina nêrînên cuda. Daxuyaniya Rêvebiriyê de herwiha hatiye gotin, gefên Tirkiyê li ser van navçeyan berdewamiya siyaseta Tirkiyê ya ji bo nehiştina aramî û lêdana ji hevlên çarekirina krîza Sûriyeyê re. Rêvebiriya Xweser herwiha bang li raya giştî ya cîhanê, Neteweyên Yekgirtî, Yekitiya Ewropa û hemû aliyên ku çareserkirina krîza Sûriyê dixwazin ku helbesta xwe li hember binpêkirinên Tirkiyê û dagirkirina wê ji xaka Sûriyê û gefên berdewam li ser navçeyên Rêvebiriya Xweser zelal bikin. Artêşa Tirkiyê bingehên Yekînayên Parastina Gel devera Bakurê Helebê mûşekan armanc kirin. Rewangehê Sûrî ya Mafên Mirovan belav kir artêşa Tirkiyê bi mûşekan xalên YPG'ê li gundên Girê Medîq, Bêloniyê û Şêx Îsa li Bakurê Helebê bombebaran kirin. Rewangehê Sûrî ti zanyariyên derbarê ziyanan de belav nekir. Her car şer da ber artêşa Tirkiyê û YPG'ê li navçeyên Bakurê Helebê û derdora Til Rifatê derdikeve. Roja şeşê vê mehê jî li gundê Meranez jî derketibû û top ji her du aliyan ve hatibûn avêtin. Wezareta Bergiriya ya Amerîka Pentagon degera êrîşkirina ser Rojavayê Kurdistanê de hişyarî dide Tirkiyê û dibêje ev kar nayê qebûlkirin. Peyvdarê Pentagonê Sean Robertson derbarê egera êrîşkirina ser Rojavayê Kurdistanê de ragihand, Her êrîşek tekalî ser navçeyên Bakurê Sûriyê cihê dilgiraniyê ye û bi taybet navçeyên ku leşkerên Amerîkî lê ne û her pêngavek ji vî awayî nayê qebûlkirin. Peyvdarê Pentagonê got, berpirsên Tirkiyeyê re civiyane û wan behsa vê pirsê van re kiriye û van dilgiraniya xwe jî gihandiye van. Robertson eşkere kir jî gotûbêj û rêkeftin take çareserî ye ji bo pirsa aramiyê li ser sînorê Tirkiye û Sûriyê. Pêştir çend caran Tirkiye gefa êrîşkirina ser Rojavayê Kurdistanê xwaribû û bajarê Efrînê dagir kiribû lê Serokê Amerîka dawî daxuyaniyê xwe derbarê Sûriyê de ragihand, ne ji wî ba Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dê êrîşî ser Kurdan kiriba û ji nav bibira. Hevserokê Partî Yekitiya Demokratîk, PYD, radigihîne, Tirkiye û rejîma Sûriyê li pêş beşdariya van danûstandinên çareserkirina krîza Sûriyê dibin rêgir. Hevserokê PYD'ê Şahoz Hesen tevdîtinekê li gel rojnameya Avsat ya Londonî de ragihand, bê beşdariya nûnerên Rêveberiya Xweser, proseya siyasî û danûstandinên Komîta Destûrî ya Sûriyê bi ser nakevin. Ewî tekez kir koma biçûk ya Hevpeymaniya Navdewletî Amerîka, Fransa, Brîtanya, Saûdî, Misir û Urdunê piştevaniya van dikin ku tevlî van danûstandinan bibin. Herwiha Rûsya jî gelek caran tekezî li ser hebûna rola Kurd û girîngiya beşdariya nûnerên Encûmana Sûriyê Demokratîk di van danûstandinan de kiriye. Şahoz Hesen amaje bi yekê kir, lê aliyên pêş beşdariya wan dibin rêgir rejîma Sûrî û Tirkiyeyê ne. Da zanîn jî ev amade ne bi hemû aliyan re gotûbêjan bikin, çi rejîm be û çi opozisyona Sûriyê dibe. Lê niha ti danûstandinên navbera van û rejîma Sûriyê de tune ne. Ji destpêka sala 2018 ve di Kongreya Soçî ya Rûsyayê de biryar li ser pêkanîna komîteya nivîsandina destûra Sûriyê hatibû dan, lê heta niha ev komîte nehatiye pêkanîn. Deng û behsên cîhanê. Wezîrên Derve yên Yekitiya Ewropayê Çarşemê li Belcîkayê civiyan û sîzayên dorpêçê li ser Tirkiyê sepandin ku li rojhilatê Derya Naverastê li gerîna xaz û petrolê dike. Yekitiya Ewropayê ragihand ku ji ber çalakiyên Tirkiyê li yên Deryaya Spî, Di çend waran de Tirkiye ceza bike ev ceza jî hatine pesendkirin. Di çarçoveya cezayên ku li ser Tirkiye hatine sepandin dê êdî Yekitiya Ewropayê fona ji bo Tirkiye bide rawestandin û civînên dasta bilind de jî gel rayderên Tirkiyê neyên kirin. Her çerçoveya van cezayên de wê êdî Banka ya Ewropî jî alîkariyên xwe yên darayî bide rawestandin. Piştî civîna Yekitiya Ewropayê ya li Brukselê, Konseyê Pêwendiyên Derve ya Yekitiya Ewropayê daxînîk da û ragihand ku çarçoveya van cezayên de dê di mijara hêlên ezmanî de proseya endamtiya Tirkiyê di Yekitiya Ewropayê derve fonên alîkariyê bankên yên Ewropayê bo Tirkiyê bêne rawestandin ku encama vê alîkariyê 146 mîlyon ewro ye. Yekitiya Ewropayê her wiha daye xuya kirin eger Tirkiye li ser siyaseta xwe ya niha Deryaya Spî berdewam be ev dê rêkarên din li dijî Enqerê pêk bînin. Wezareta Derve ya Tirkiyê bi daxuyaniyekê got, Dorpêça aborî ya Yekitiya Ewropayê nikare biryarên wan rawestîne. Wezareta Derve ya Tirkiyê bersîwa wezîrên derve yên Yekitiya Ewropayê da û diyar kir, biryarên Yekitiya Ewropayê yên derbarê lêgerînên Tirkiyê li Derya Spî de ne cîda ne û alîgiriya desthilata Roma dike. Wezareta Derve ya Tirkiyê dibêje, Yekitiya Ewropa çi biryaran bigire bandorê ser xebata wan ya li Deryaya Spî nake û mafê wan e ew vê xebatê birêva bibin. Li gorî Wezareta Derve ya Tirkiyê, Yekitiya Ewropa mafê Tirkên Qibrisê binpê dike û daxuyaniyê xwe de jî neanîne ziman. Sekreterê Giştî yê NATO Jens Stoltenberg diyar kir ku ji ber ku Amerîka Tirkiye ji bernameya FC-5 derxistiye ev ketiye fikaran. Stoltenberg li Foruma Ewlekarî ya Înstîtûta Aspenê ya li Eyaleta Colorado ya Amerîkayê got ku êş 400 nikare bibe beşeke sîstema berevaniyê ya NATO. Wî bi berdewamî da zanîn ku firokeyên şer yên Tirkiyê û radara wê dê di sîstema NATOyê de bimîne. Amerîka diyar dike ku Rûsya dikare di ser ês 400 yên li Tirkiyeyê re karên îstîxbaratê bike û dibêje ku ji ber wê yekê ew ê Tirkiyeyê ji bernameya FC-5 derxin. Enqerê ser biryara Amerîka ya derxistina Tirkiyê ji bernameya FC 5 bertek nîşan da. Wezareta Derve ya Tirkiyê bi daxuyaniyeke nivîskî bang li Amerîka kir ku wê biryara xwe bi şûn de vekişîne. Daxuyaniyê de hat gotin ku biryara Amerîka ne adil e, dijî hevalbendiyê ye û ti sedema wê yê rêwa tune ye. Qesra Spî dabû zanîn ku Tirkiye ji ber ku ji Rûsyayê S-400 standine ew ê ji bernameya FC 5 were derxistin. Hefteya borî Serokê Amerîka ragihand ku ew di vê dema nêzîk de ceza û dorpêçan ser Tirkiyeyê ferz nakin. Serokê Amerîkayê Donald Trump derbarê kirîna S-400 dan ji aliyê Tirkiyeyê ve nirxand û daxuya kirin ku ew di vê dema nêzîk de dorpêçê û cezayên ser Tirkiyeyê ferz nakin. Trump bersîva pirsa gelo hûn dê ceza û dorpêçan daynin ser Tirkiyeyê de got, Na, niha em li vê nanêrin. Roja Pênçşemê Qesra Spî derbarê kirîna S-400 an ji aliyê Tirkiyeyê ve destnîşan kiribû ku Tirkiye ji ber S-400 an êdî nikare bibe perçeyek ji projeya F-35 an û gotibû Amerîka giringiyê dide têkiliyên stratejîk ya bi Tirkiyeyê re. Em weke hevpeymanên NATOyê têkiliyên me piralî ne û tenê bi F-35 an girêdayî nîne. Piştî aloziya di navbeyna Amerîka NATO li gel Tirkiye, vegera kirîna mûşekên S-400 yên Rûsî û derxistina Tirkiyê ji berdewamaya firokeyên F-35, Rûsya yekser destê hevaltiyê dirêjî Tirkiyê kir. Serokê Kompanya Rostec ya Rûsî Sergey Çaymizov ragihand, ser fermana Moskov amade ne yekser firotina firokeyên şer Su-35 li gel Tirkiyê gotûbêj bikin. Di medya Tirkiyeyê de jî çend pisporên Tirk Su-35 wekî baştirîn alternatîf ya firokeyên şer bi nav dikin ku ev firoke dikarin di parastina ezmanî de rolek giring hebin. Wezîra Berevaniya Almanyayê Ursula von der Leyen bi Seroka Komîsyona Ewropa hat hilbijartin. Ursula von der Leyen ne tenê li Almanyayê, tevaya Ewropayê piştî Angela Merkel weke siyasetmedara herî naskirî dihate dîtin. Von der Leyen 383 deng bi dest xist, 327 parlamentaran jî bi nexêr deng dan, hejmarek parlamentar jî deng nedan. Piraniya fraksiyonên nav Parlamentoya Yekitiya Ewropayê piştevaniya von der Leyen ji bo Seroka Komîsyona Yekitiya Ewropayê kirin. Ursula von der Leyen yekemîn jin e dibe Seroka Komîsyona Yekitiya Ewropa. Ursula von der Leyen li çend helkeftên cuda de wekî Wezîra Berevaniya Almanyê seredana Herêma Kurdistanê kiribû û piştevaniya welatê xwe ji bo hêzên pêşmerge ragihandibû. Ji bo vê xanimê siyaset pêşê bav e. Von der Leyen ku keç Ernst Albrecht e ji xeta siyasî ya bavê xwe derneket û temenê civantiyê de tevlî Yekitiya Demokratên Xristiyan bû. Albrecht yek ji malbetên elît yên Almanyê ye. Navê van hem di bazirganiyê de hem jî di siyasetê de tê bihîstin. Ursula von der Leyen di sala 1950 de ji dayik bû. Ursula di 13 salê xwe de vegeriya Almanya û di lîseyê de perwerdeya arkeolojiyê wergirt. Li zanîngehê jî di beşa aboriyê de xwend. Ursula sala 1986 an bi Profesor Heiko von der Leyen re zevicî û heft zarokên wan çêbûn. Ursula von der Leyen demekê li klînîka jinan weke doktora asîstên xebitî û sala 1990 bû endamê Yekitiya Demokratên Xristiyanan. Pişt re di nava partiyê de pêl bi pêl bilind bû û xwe giyand asta rêvebiriyê. Ev di sala 2004 de bû endama Desteya Rêvebirî ya Yekitiya Demokratên Xristiyan. Di sala 2010 an de jî bû alîkara Seroka Giştî. Ji sala 2050 û vir ve piştî ku partiya wê bi serekwezîrtiya Angela Merkel bû desthilatdar, di nava hikûmeta di hemiyan de hebû. Gelek karên zehmet yên mîna trajedya li Derya Spî, pêla koçberên qaçax, aboriya hevpar û têkiliyên bi şîrketên mezin re, têkiliyên bi rejîma Erdogan re di pêşiya Ursula von der Leyen e. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsneftiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din dîsa li ser vê nav û nîşanê em ê rastî hev bin. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimîn di nava xêrxweşî û silametiyê de.